Çêrgo Bêkes bi rastî di wêjeya Kurdî de xalek guhertinê bû. Heger em behsa jiyana wî bikin, em bi roja naqedînin. Çêrgo Bêkes di jiyana xwe de du beşî wî hebûn, beşê şoreşgerî û beşê wêjeyî. Lê her du beş bi hevdû re meşandin. Di 1966 a Çêrgo Bêkes tevlî refê pêşmerga bû. Di wê demê de jî helbestî wî giş di îtarê perwer welatperweriyê bû, welatparêziyê bû, şoreşgereyê bû, siyasetiyê bû. Lê di 1970 de dema Kurd û hikûmeta Iraqê îtîfaqî di orta wan de çêbû, Çêrgo Bêkes di wê demê de ew hinek hevalên xwe yê nivîskar û wêjevan tevgerek çêkir bi navê Rewangeh. Daxuyaniyak jî dan. Armanca Rewangeh çi bû? Armanca wê pêşxistina wêjey û zimanê kurdî û him nûjenkirina wî. Helbestî wî li ser welatparêziyê bû, li ser netewperweriyê bû, li ser êş û azar û miletê Kurd bû. Di dema heftê de wexta me got ew rewangeh çêkirin, hebekî rê hat guhertin. Yanî çawa dûrî siyaset û îdeolojiyê ket, bi rengekî nûjen yanî helbesta Kurdî rengekî nû dayê. Ve bi rengekî nûjen nivîsan lê dîsa di dema talî de dîsa vegeriya siyasetê û vegeriya welatperweriyê û vegeriya wetaniyetê. Yanî helbestên Şêrgo Bêkes bikiştî em em wê binirxînin. Bi rastî helbestên her tişt di hembêza xwe de dihewand. Yanî him hezkirin, him êş, him welatparêzî. Tişt tişt nehene di helbestê Şêrgo Bêkes de tişt nehene tiştna ecêb in yanî bi rastî jî xelk guhertinê bû di helbesta Kurdî de.